Zanista Kurdistanî avakirina nasnameyeke berfireha zanistî. Nivîskar Serkav Hadî Aizê di destpêka axaftina xwe de mijareke pir girîng a bi navê Zanista Kurdistanê tîne ziman. Ew destnîşan dike ku her berhemek li ser axa Kurdistanê hatibe afirandin. Divê wekî milkê me bêhesibandin. Nivîskar rexne li wê nêrîna teng digire ku dibêje tenê tiştên bi Kurdî hatine nivîsandin yên Kurdan in. Ew bawer dike ku ev nêrîn dibe sedem ku em xwe wek neteweyeke hejar di warê zanistê de bibînin. Di dîrokê de gelek neteweyan zimanê Erebî wekî zimanê zanistê bikar aniye, mîna ku Ewropiyan Latînî bikar diyanî. Tirkan û Farîsan tu carî nekine pirsgirêk ku zanyarên wan bi Erebî nivîsandine, lê Kurd bi vî karî mîrasa xwe winda dikin. Serkav Hadî mînaka Ebû Henîfeyê dînewerî tîne ku di sedsala nihan de li Kirmanşanê jiyaye. Dînewerî pirtûka herî girîng a botanîk û riweknasiyê li rojhilata navîn nivîsandiye û bingeha çandiniyê danîye. Nivîskar dibêje ku divê navendên lêkolînê û avahiyên li astên zanistî de bi navê dînewerî werin binavkirin. Mijareke dina girîng El-Mesûdî ye ku nivîskar wî wekî yekemîn civaknasê dîrokê pênase dike. Mesûdî 400 salan beriya İbn Xeldûn behsa taybetmendiyên neteweyan û jiyana civakî kiriye. Nivîskar balê dikişîne ser El-Cizîrî ji Cizîra Botane ku wekî dahênerê robot û zanista mekanîkê tênasîn. Ew dibêje ku Cizîrî di serdema Selahedînê Eyyûbî de jiyaye û berhemên wî şanaziya Kurdistanê ne. Di derbarê dîrokê de jî İbn el-Esîr û İbn el-Mustevfî wek stûnên dîroknasiya Kurd û Kurdistanê tên nîşandan. Nivîskar pêşniyar dike ku mîrasa Mesîhî, Asûrî û Ermeniyên Kurdistanê jî wekî beşek ji vê zanistê bêqebûl kirin. Çawa ku li Amerîkayê her kesê dahênanê bike wekî Amerîkî tê hesibandin. Li Kurdistanê jî divê em xwedî li hemûyan derkevin. Erka Wezareta Rewşenbîrî û Perwerdeyê ye ku van hemû pirtûkan wergerînin ser zimanê Kurdî. Gerem van zanyaran nekin milkê xwe. Ciwanên me dê wisa bifikirin ku neteweya me bê dîrok û bê zanist e. Di dawiyê de Serkav Hadî Aizê destnîşan dike ku netewesazî bi xwedî derketina li mîrasa zanyariyê dest pê dike. Ev bangawaziyek e ji bo naskirina zanista Kurdistanî wekî nasnameyeke neteweyî û nîştimanî.